Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Îroj em dê di çarçewa nerîn û dîtina nezeriya Seydayê Bedîuzzeman de li mijara qeder û hilbijartinê, nexandina însan, nivîsandina Xwedê û hilbijartin û nexandina însan ji gotina 26em înşallah teala di wê çerçeweyê de em ê li mijarê binihêrin. Helbet hin şîrove û hin ayet û hedîsê ku Seydayê Bedîuzzeman ku bi mane behs kiriye lê wek ayet û ew nekiriye em ê car caran serî wek referans jî li wana bidin. Bi kîja ayetê dest pê dike? Bismillahirrahmanirrahim ve in min şey'in illa indena xezainuhu ve ma nunezziluhu illa bi qederin ma'lum. Tu tişt tune ye ku xezneyên wan, esl û esasê wan ku ne li cem me bin û me wan bi pîvaneke diyar xuya danexistibe. Qeder te dît malûmê we ye mîqyas e jî, pîvan e. Ve kulle şey'in her tişt ehseynahu fî kîtamî fî kîtabîn mubîn. Her tişt me ew di kitêbeke aşîkare de, vekirî de, zelal de nivîsandiye. Ve kulle şey'in her tişt ehseynahu me ew jimartin, me ew nivîsandin fî îmamîn mubîn di pirtûkeke, kitêbeke wazih de, vekirî de me ew nivîsandine. Nuqteyê datîne. Di vê çerçeweyê de Seydayê Bedîuzzeman dest bi mijara qederê ku gelekê alimên giregir ku ji nav vê meselê derneketine. Hin rîsaleyên ku nivîsandine ji derbarê qeder û hilbijartinê de gotine ku ev rîsale taybetmendiya xwe bi alimên giregir heye, ew dikarin bixwînin ancak ew tê bigihêjin yê ku nêzîkî meselê bûne. Hin ji wana jî gotine ev meseleyeke eqîdî ye, em teslîm dibin, lê em nizanin bi çi awayî ye, îman pê anîne lê zêde karê xwe jê neanîne. Hin ji wan jî qismin ji ayetan delîl ji xwe re anîne, em ê bêjin ku xwe mîna pelê li ber bayê bêîrade dîtine, ba li kuxe ber bi wir ve diçin, hineka jê jî wekî mu'tezîla gotine ku însan û îrada însan her tişt e, însan her tiştî dike û bi her şeklê xwe yanê me xaliqê fi'lê xwe ye heta wê derê jî ku çûye tewr û tevgerê xwe jî ew dixuliqîne heta wê derê jî çûye. Lê em dê behsa rêyeke navîn bikin ku jê re rêya ehlê sunet û cemaet tête gotin û ustad muhawele dike di rîsaleya xwe ya 20 û ji gotina 26em de her du hêla bigîne hevdu, hem qeder hakim e û hem jî îrada însan esas e di kiryarên wî de derbarê berpirsyarî û mesûliyetên wî de. Baş e me ji wer hinek ayet û ji bona ku wext wenda nebe amade kirin û nivîsandin li vê derê ji ayeta Sûretê Hicr ayeta 21ê ku Seydayê Bedîuzzeman nivîsandiye ve în mîn şeyin îlla îndena xezainuhu di wê wateyê de tu tişt tune ku xezîneyên wan ne li bal me bin. Em wan bi pîvaneke diyar dadixin. Sûretê Hicr ayeta 21ê. Dîsa ayeta duyem ku Seydayê Bedîuzzeman di destpêka Rîsala Qederê de dinivîse ve kulle şey'in ehseynahu fî îmamîn mubîn. Di Sûretê Yasînê de ayeta dozdemîn de wê wiha ew kiriye, me her tişt di kitêbeke xuya de yan ya diyar de yan zelal de yan vekirî de. Nivîsandiye, hejmartiye. Dikarin di mana jimartinê jî de, di mana nivîsandinê jî de. Di her hal û karî de em behsa pîvanekê dikin, jimartinekê dikin ku di kar û barên tê meşandin de tesadufî tune ye, ji ber xwebûn tune ye. Helbet di nav ewkê de tu îxtilaf tune ye. Em ê bêjin kar û barê ku di kewnê de, di kaînatê de, heta di wicûda fizîkî de ku tête meşandin, îradeyeke mutleq a Rebbanî ew proje û bernameya ku Xwedê Teala ku dibêje me di kitêbeke aşîkare de nivîsandiye, ew munaqeşe li ser wê qismê tune ye. Ji xwe wisa ye. Em ê bêjin hatina biharê, vebûna wê, hevgirtina wê, kaînat û meşandina rêvebirina kaînatê, însan, hatina însan û xwedîkirina însan temamê prosesê vê ewkê heta em bêjin ser nigahiştina bedena me wiha keza. Alema em ê bêjin em behsa alema şehadetê bikin, em behsa alema fîzîkî bikin, helbet ev ya 100% wisa ye. Mana xwe ji xwe her wisa ye lê yanî em ê bin em di nav vir de bi îtîfaq in ku her tişt bê bername derdikeve ji ber ku di her tişteyî de em rêkûpêkiyê dibînin di ruhber û xeyrê ruhbera de yên bê ruh û bê giyan û ê ku bi ruh û zînde di tevekan de ev rêkûpêkî ev mukemeliyet ev em bibêjin bi sazbûyîn xuya dibe munaqeşe tune ye. Munaqeşe li ser çi ye? Dema ku ez berê xwe didim deverekê, bi temamî ew ez bûm ku min ew rêya hilbijart yan hinekan berê min da wir. Yanî bi gotineke dîtir Xwedê bû gelo berê min da rêyeke nebaş û dawiyê jî bi ser de ceza da min ez tazîb kirim. Minaqeşe ev e yanî. Baş e em ê di hinek Ustad di maneyê wê de li ser disekine lê wek di sûreyê Zelzele yan jî Zilzal di ayeta heft û heştemîn de gelekî eşkere vê meselê Xwedê Teala ji hev derdixe ji me re dibêje. Dibêje çi? Dibê Femen ye'mel mîthqale zerretin Qansî zerreyekî kî emel bike, ye'mel bike, xeyren, çêtiyê, qenciyê, başiyê bike dê bibîne, yereh, wê bibîne. Li vir jî dibîne, li dinyê jî dê bibîne, li axîretê jî dibîne. Esil dê li axîretê bîne lê Xwedê Teala wek edaleta xwe ya mutleq li vê dinyê jî derdixe hemberî însan yan pê dihese yan pê nahese. Wemen ye'mel Mîthqale zerretîn xeyren şerren yereh we men ye'mel mîthqale zerretîn şerren yereh. Baş e, manayê bû çi? Gote Xwedê Teala di ayeta heft û heşta de a hefta de dibêje, Kî bi qansî zerreyekî başî û avadaniyê bike dê wê bibîne. Li pê wê dibêje a heşta de dibê û kî bi qansî zerre diş dibêje min atom ew kir yanî zerre ilmê zerre ilmê atomê ye yanî mîqdara tê zanîn di navbera însana de ya herî piçûk em ê bêjin atomek e zerreyek e. Qansî atomekê nebaşî û xerabiyê bike dê wê jî bibîne. Baş e. Îca li vê dirê yanî bi awayekî gelekî xurt derxiste pêşiya me. Yanî em ê bêjin çi qencî be ketibe heyata te û çi jî xerabî û nebaşî be ketibe heyata te ji te sadir bûbin, tu bûbî sedem wê di wê kitêba mubîn de aşîkare de wê rojekê derkevin hemberî te hatine nivîsandinê. Baş e. Em ê hinekî di jî herin. Di sûretê Nîsa de, di ayeta 79 de Xwedê Teala çi gotiye wek em pêşiyê wek erebiyayê behs bikin divê Ma esabeke min hesenetîn femînellah. Tu qencî tune ku a ku gihaştibe te, tu qenciya ku gihaştibe te tune ye ku ji kê ye? Mînellah. Û dîsa We ma esabeke min seyîetîn tu xerabî jî tune ye a ku gihaştibe te, ew ji çi ye? Femîn nefsîk, ew ya ji te ye. Balkêş e gelekî. Ma esabeke min hasenetin feminallah. Çi çêyîtî, avakirin, avadanî, qencî, ni'met ku gihaştibe te, tevekê wan ni'metana, tevekê wan qencî û başiyana giş ji Xwedê ne. Tev ji Xwedê ne. We ma esabeke min seyyi'etin femin nefsik. Îca we erselnake linnasî resûla we kefa billahî şehîda. Me tu wek qasid ji însana re, ji mirova re şandî û Xwedê Teala ji vê yekê re wek şahid bes e. Di ayeta di sûretê Nîsa ayeta 79an de. Baş e ev ayet ji me re çi dibêjin? Bi awayekî mukemel di sûretê Zilzal de îrada însan, hilbijartina însan, bi awayekî dîtir jî rengekî dîtir di sûretê Nîsa hinekî me dixe ewkê. 79an de dibêje temamê qenciya ku hate bal bi te ve divê ji Xwedê ye. Xerabî ku hatin ji te ber bi te ve ew ê ku ji te sadir bûn tev ji nefsa te ye. Tu li wir dibêjî ya Rebî ma di hilbijartina rêya heq de, di hilbijartina qenciyê de ma para min tune ye gelo? Qencî, emelê salih, kirin tev wicûd e, derketina wicûdê ye. Xuliqandinê dixwaze. Ji ber ku xuliqandinê dixwaze, avakirinê dixwaze, evana ne bi 100% yanî min mesela behsa ew kê kir piştî di ayetê de got me tu wek pêxember ji mirovan re, ji însanan re şandî û Xwedê wek şahid ji vê yekê re bes e. Pêxember hat bi ni'metekî kamil hat, bi hîdayeteke kamil hat. A ku destê wî de bû hîdayet e, divê Huden lil muttaqîn, Elîf lam mîm zalikel kitabu la reybe fîh huden lil muttaqîn. Ev kitêba ku guman tê de tune ye çi ye? Hîdayet e ji bo kesên muttaqî, ji Xwedê ditirsin, dixwazin ber bi Xwedê ve herin. Naxwe bi hîdayeteke xalis hatin, ew hîdayeta hanê ku tu dibêjî min hilbijart, min da pê wê, bi temamî ji kê hat? Xwedê Teala mirovê ku herî em ê bêjin pê ewle û jê razî Muhammed aleyhî selatû weselam kir Resûlê xwe kir qasid ber bi te ve şand bi hîdayeteke xalis. Ji te re şand hîdayet ji wî ye, rê ji wî ye, ew kirin û kiryara qaweta ku tu yê di wê rêyê de bimeşî jî, xêr û xêrata ku di eslê xwe de tu dikî jî em ê bêjin mesela tu nîmet derdixî, tu sedeqeyê didî, tu em ê bêjin qencî ji destê te tê, ew qawet ku te bi qaweta xwe alîkarî kiribe, te bi ilmê xwe alîkarî kiribe, te bi malê xwe sedeqe dabe. Mal yê ku dixuliqîne ew e, fêkî be, zebze be, çi be, hatinî be, tev nîmet xaliqê wê Xwedê Teala ye. Qawet ew heyata te ser niga nehêle, wê qaweta ha tu nikarî pê alîkarê bikî. Heta ku ser niga te 100% yanî. Û dîsa em ê bêjin bi vî rengî temamê em ê ew hîdayet ji te re nehatana te ji eslan te hîdayet nas nedikir, te nizanî te rêya xwe nedidît. Yanî tu dinarî di vê derê de hema bê temamê meselê dikeve ew kê em ê bêjin aîdî qencî, avakirin a baş ku ber bi me ve tê bi temamî ji Xwedê Teala ye. Hilbijartina me heye, berê heye. Lê bi qansî li hemberî temamê vê xulqkirina van hebûyînên ku tev ji Xwedê ne, bi qansî mûyekî zeîf e, a qusa ye. Lê pir muhîm e, Xwedê Teala li ser wî mûyekî zeîf jî be, ji ber ku hilbijartina netîceyê de berêxwedaneke û qebûlkirin û lipêçûneke, ev îradeyeke, nîşandana îradeyeke, Xwedê Teala wê her wekî ku te kiribe yanî ew kir. Lê Xwedê Teala tîne bîra te ku ji Xwedê ne wan e. Ji xafil nebe ku ji nefsa te ne. Bi xwe nexire ku haşa tu xaliqê çi yî û qencî û başiya yî. Na. Em ê bêjin Seydayê Bedîuzeman nimûneyeke geleke xweşik dide. Dibêje mîsal di gemiyekê de ji bo gemiyeke, keştiyeke mezin ku bi rê ve biçe bi sedan yên ku tê de kar dikin hene. Karê te mîna kaptanê gemiyê ye ê ku gemiyê dajo bi rê ve dibe. Tu dîr ewka wê destê te de ye. Tu di ber xwe dî ku wê li teşxeleyekê nexwe em bibêjin rêya ew ku tu berê bidî wê dirê. Lê ji bona birêveçûna wê makîneyên mezin ew ewên ku buxarî bûna ê ku komir davîtinê ê ku em ê bêjin ku bi bi bêra eger ku dikişandin bi sedan belkî kes divê bêr bikişandina heta ku em ê bêjin ê ku bi bayê bûna wiha keza yanî bi sedan karkerên wê xizmetkarên wê hene heta ku ew gemiya birêve biçe. Naxwe tu wek di kar û fi'l û biryarê xwe yên qenciyê de ku te tenê te karê xwe kir, tu bi karê xwe rabûyî, te xerabî nekiriye berê wê ji rotaya wê, ji armanca ku dê bigihaştayê te berê wê nezîvirandiye, berê wê nedaye ta'ta, telaşa mîjan ciyê ku em ê bêjin ku dê êdî bigihêje erdê û delave êdî ne kûrayiya wê tune ye, te wisa nekiriye. Em ê bêjin xerabî dîsa di heman mijarê de eger ku xerabî be wek kaptanê heman gemiyê ew mirovê ku digel ku bi sedan kes ji bo selametiya û birêvebirina wê gemiya hanê ku bigihêje armanca xwe kar dikin, te jî wek kaptan ser piştê te xwe vezirandiye, berê xwe daye kê derê, li kîja em ê bêjin tahtê ketiye perçe bûye yan jî li te em ê bêjin ew çiyayên ku ji qeşayê ku lê ketiye wek mêsa Tîtanîk ku bi salan avadaniya wê kirin lê belkî bi îhmala hin ewkên wê em ê kaptanên wê yan wiha keza em ê bêjin ku pêşî xwe nedîtin û li bin guhê em ê bêjin wan çiyayên ku ji berfê ji qeşayê ku pêk hatî li bin guhê wan ku ket û perçe perçe bû di demeke geleke kin de têk çû. Bi salan hate avakirin lê bi îhmalek, bi nekirineke, xerabiyeke geleke mezin a ku em ê bêjin bi nekirinekê tenê îhmalkirina karê xwe ku nekirine yanî fiil tê de tune. Te nekiriye tiştek, min tiştek nekir. Ji ber ku te tiştek nekir ji xwe te xerabî kir. Yê mirov jî em ê bêjin Tiştê ku divê bike pirê cara ezabê wî, cezayê wî, tiştê ku misteheq dibe ji ber ku nekiriye. Xwedê Teala gotiye wezîfe dane ber te, rêyek daye ber te, ewkek daye ber te, tu pê rane te terka wan kiriye. Terkkirina wana ji xwe bûye musîbeteke mezin. Te mîsal em ê bi îman neaniye, heşê xwe bi kar neaniye, te rêya heq hilnebijartibe, te nekiriye tenê em ê bêjin. Te emel nekiriye, te nimêj nekiriye, te sedeqet nedaye, nekirina wana, tu nerêkî wê wek kayê deftera te bi xerabiyê tije bike. Texrîb rehet e. Seydayê Bediûzeman dîsa ji bona ewkê, ji bona texrîbê dibêje dîsa avahiyek bi gelekî wextekî dûdirêj ve tête çêkirinê, tête sazkirinê lê yek bi niftikekê em ê bêjin dikare bide binê wê bîna hanê çaxmaxekî yan jî em ê bêjin çixêtekê lêxê û wê avahiya hanê bide ber agir di demeke kurt de wê bişewitîne. Texrîb pir rehet e lê avakirin pir zehmet e, kedeke pir zêde ji wê re lazim e. Loma Xwedê Teala tîne bîra me, tu başî û qenciyên ku digihêjin te tun in ku ne ji Xwedê bin. Avakirin e. Ji wî ye. Ne ew be, ne nîzama wî be, ne qanûna wî be, ne çêkirin û xuliqandina wî be, tu tiştek nagihîje te. Tu tiştek nagihîje te. Heta temamê kaînatê destê xwe bidin te jî daxwazeke te ya herî piçûk jî bi cîh nayê. Îlla bi daxwaza wî. Lê wan nebaşiyên ku Ew dibin vê nîzama hesas tu pê dilîzî, tu piîna xwe lê dixî, tu zêdegaviyê dikî di teserûfa di wan de loma xerabiyên ku wek nexweşî jî dikare be em ê bêjin ku di bedena te de rû didin, nexweşiyê civakî ku ji gunehkarî û hilbijartinên em ê bêjin berêxwedanên xelet derdikevin hemberî me tev ji ber van hilbijartinên zêdegaviyên ne di cî de ne nexwe xerabiyê ku digihêjin ji nefsa me ne. Baş e Seydayê Bedîuzeman balê dikişîne ser nuqteyeke geleke xweşik em ê bêjin. Em ê hinekî jî li wan nuqteyana bi hevdû re binerin mesela dibêje çi ji bo Çi qeder û cuzî îxtiyarî ketine nav rêza bingehînê baweriyê. Yanî çima bûne wek esasekî wê em ê bêjin. Destpêkê de belkî eslê xwe di vê ewkê de nedihate munaqeşekirin jî destpêka bîdayeta Îslamê de dibêje. Mesela me îman bi yekîtiya Xwedê Teala anî, me îmana xwe bi melaîkete anî, me bi kitêba anî, bi pêxemberê wî anî, bi roja heqî em bêjin anî, piştî mirinê saxbûnê anî û diqede. Û dawî em ê bêjin ulemayên me bêtirê wê em ê bên bûne sedema munaqeşa hingî ku gotine xeyrîhî we şerrîhî minallahî teala xêr û qencî tev ji Xwedê Teala ye ne ew be kesek nikare ne qenciyê em ê bêjin ew bike û ne jî di warê xuliqandinê de ne jî xerabiyê em ê bêjin bigihîne me. Ew jî weke ewkekê. Gotine çima vana ketine wek esasê ewkê eqîdeyê. Dema ku ebd her tiştê xwe divê ji Xwedê dizane, kaînatê, nefsa xwe heta tewr û tevgerên xwe jî ji Xwedê dizane, cuzî îxtiyare de dikeve yani wek hikmetekê çima di wê maneyê de ku em bersiva çimayê bigerin, cuzî îxtiyare her tiştê xwe divê her tişt ji Rebê min e. Ê naxwe dibêje ha gelo xerabiyê min jî ji Rebê min in haşa hêdî hêdî ber wê ve tê. Cuzî îxtiyarî hilbijartina wî ya piçûçik wek me got wek kayê em ê bêjin mûyekî tenik û zirav e, derdikeve hemberî wî û jê re dibêje, Tu ji kirinên xwe berpirsiyar î. Te dî di ayetê de çi got? Got, Ve men ye'mel mîthqale zerretîn şerren yereh. Di ayeta 80 a sûretê Zilzal de got çi? Got, Tu qansî zerreyekî xerabiyê bikî, tu yê wê bibînî, berpirsyariya wî anî bîra wî. Dîsa di ewkê de em bêjin di sûreyê Nîsa de got tu nebaşî tune ye ku a ku gihaştibe te îlla ne ji nefsa te ye. Bala wî dîsa kişand ser hilbijartina wî bi xwe, evd bi xwe ji hilbijartina xwe berpirsyar e û encama wê jî divê ew pê rû bi rû bibe. Naxwe dibêje Cuzî îxtiyarî derdikeve hemberê wî û jê re dibêje, Tu ji kirinên xwe berpirsiyar î. De îcar ji bo ku ebd bi kirinên xwe yên qenc nexire, pesnê xwe nede û ji rê dernekeve qeder wê gavê derdikeve hemberê wî û jê re dibêje, Divê bi xwe nefire. Yê ku dike ne tu yî. Wekî ku bi te yekî ku bi te wan fi'lên te dide kirin yan jî wan fi'lê te dixuliqîne heye dibêje. Ji wê derê tê fehmkirin ku hebûna cuzî îxtiyarî çi dike? Berpirsyariya nefsê yanî mesûliyeta nefsê tîne bîra wê. Û a qederê jî hebûna qederê jî wê ji serxweçûna û qurebûnê rizgar dike. Hikmeta esasî ev e. Û dûv re qeder û cuzî îxtiyarî du tiştên halî û wijdanî ne. Yana ne tu ne du tiştên em ê bêjin zanistî ne ku weke dibêjî du cara di du ku ew tiştana ku bikin em ê bêjin çar ne di wê ewkê de ne. Belê du tiştên halî ne wijdanî ne. Yanî wextê divê halî wijdanî Seyda Bediuzzeman dibêje Her kesê ku li xwe binêre û li xwe temaşe bike îlla hîn dibîne ku ne robot e. Di berê xwe bûr de dide wir, vê bike wê dike, wê bixwe wê dixwe, nexwe naxwe, wê îxtiyar û îrade û hilbijartinê bi xwe dihese yanî. Em tiştekî wijdanî û her kes tiştekî ku di nefsa xwe de pê dihese Lê dema ku me bi îzaha wê bike wek me gavka dinê şerha wê kir, xuliqandina nîmeta û hatina wan ber me ve temamê wê prosesê ku tev ji Xwedê xuya dikin yanî tiştekî dîtir e lê nuqta hilbijartinê jî em wek zeîf jî be li hember xuliqandin û çêkirina Xwedê Teala lê heye. Her kes pê dihese ku berê xwe bi başiyê de wê bidê neke nake bike wê bike yanî Xwedê yan jî Xwedê di kirina avadaniyê de be a qencî de be tewfîq ji Xwedê Teala ye. Baş e em ê bêjin heqê yekî ku xeflet û gunehkariyê de jiyana xwe diborîne tune ye ku ji qederê û cuzî îxtiyariyê behs bike. Çima? Ji ber ku gelekê caran mixabin yekî wisa berovajî li mijarê dinêre yanî dema ku qenciyek kir wê dike para nefsa xwe divê yanî bine min va kiriye heta tiştêk ne tenê wî kiriye tu behsa tiştî qenc dikî divê bav û bapîrê min wa bû kalkê min însanekî wiha baş bû Hesenatê wî jî dixe serê xwe yanî her wekî wî kiribin te dî behsa wî kir wê dike para nefsa xwe û xwe bi wê mezin qure dike. Lê dema ku xerabî û gunehkarî kir wê gavê nefs firewn e, nefs xwe teqdîs xwe teqdîs Rebê xwe ji dêvla ku wê Rebê xwe teqdîs bike. Xwe teqdîs dike divê ew xwe ji kêmaniyê pak û dûr dihesibîne. Çi dibêje? Te dî ew xistiyê qederê yanî dema ku tu xistiyê qederê te xistê Rebbê xwe. Xwedê bi min xerabî kir tu dibêjî yanî. Haşa. Te divê wextê ku me divê qenciyek gîhaşt wan divê Rebbî ekremenî divê Rebbê min îkram û îhsan û izzet bi min re kir. Yani wek her wekî bêje ez layîqî wê qenciyê bûm ku wê qenciya hanê bi min re kir. Divê wextê ku me lê jê re teng kir hinekî mistixê wî em ê bêjin kaniyê wî girtin em ê bêjin êdî bi dilopa jê re hat rizqê wî kêmtir bû yan jî musîbetek hat serê wî, divê Rebbî ehanenî haşa. Divê Rebbê min îhanet bi min re kir wê bêjin. Yanî xerabî ku Xwedê Teala divê ji nefsa te ye îllahîm heta di wê derê jî di wê ayetê dibêje divê bel la tukrimul eytame di we mana de em ê bêjin yetîm e yan jî divê bil'eks em ê awa nake em ê bêjin qencî û îhsanê bi kesên em ê bêjin zarokên yetîm re bavê wan tune ne wefat kirine wiha keza nakin û em ê bi alîkariya mirovan nakin tîne ser wê yekê ku bi xwe bi kiryarên xwe misteheqî xerabiyê bûne ku musîbet li pê em ê bêjin wê çavtengiya wan yan jî nebaşiya wan hatiye serê wan. Belê naxwe divê wê dike para nefsa xwe û xwe pê mezin dike, qure dike, lê dema ku xerabî û gunehkarî kir, te dî ew xist stiyê qederê û got, Ma heke di qedera min de tunebûna wisa nedibû û ez nediketim ev rêya xerab. Yanî xwe dîsa pak kir got, êk ez mecbûr kirime haşa Xwedê ye. Lê heke yekî ji Xwedê bitirse, tirsa Xwedê pê re hebe, her tiştê xwe dispêre Xwedê û heta nefsa xwe û tevgerên xwe. Wê gavê heqê wî heye ku ji qederê behs bike ku bikaribe bi navê cuzî îxtiyarî li berpirsyariya xwe Xwedê derkeve û bi baweriya qederê ji nefs xwe nefspiçûk bike û li ber Xwedayê xwe xwe deyne, xwe dilnizm bike bêje ya Rabbî Hemû qencî ji te ne, ji te gihaştine min. Belê, di nav awamên ku ji hêla manewî de paşve em ê bêjin pêşve ku zêde neçûbin de ciyê bikaranînê qederê bikaranîna qederê heye. Lê ew jî ne di ewkê de ye. Em ê bêjin ku derbarê pê îstiqbalê de em ê bêjin însanek ewam e, însanekî ji rêzê ye, derwarê derbarê ilmê de zêde ew tune. Hedîseyek çêbûye, em ê bêjin kuştinek çêbûye, musîbetek hatiye, de tu yê bêjî de heyra em ê bên tu navbera wan kevî wan li hev bînî, tu yê bêjî heyra de ka qey di qedera we de hebû, qedera we de hebû. Ah, tu dibêjî ev di qedera we de hebû. Yani em ê bêjin derbas bûye. Ji xwe em ê bêjin hatiye nivîsandin. Wî warî de hatiye nivîsandin jî êdî em ê bêjin şê bûye. Êdî bûye qederek jî em ê bêjin hilbijartina ji her çendî ji hilbijartina xerab e, ew xerabî be, ew nebaşiyek pêk hatibe, kuştinek be, ev bi xwe hilbijartiye ku bibe qatil yani ew wê nuqtê de 100% berpirsyar e. Lê êdî bûye qederek jî em ê bêjin hatiye nivîsandin jî yani wuqû bûye, ew teqdîr bûye êdî em ê bêjin qeza bûye heta em ê bêjin ew tiştê hanê. Êdî tu ji wan re dibêjî heta qey di qedera wî de hebû ev hat serê wî yanî li paş ma ew bû tu dibêjî yanî eger di qedera wî nebûna dibe teselliyekê, dibe em ê bêjin razîbûnekê bi ew hadîsaya ku kêfa wan jê nehatiye ku rû daye ku pê tesellî bibin. Lê tu nikarî bêjî di qedera min de heye û ez ê herim vexwim meşrûbatên xeyrî meşrû, ez ê herim rêyên Xwedê Teala pê nerazî derbarê pêşrojê de qeder tu carî tu ew nakî. Pêşrojê de heqê te tune ku tu bêjî ev qedera min e, ez ê ber bi qedera xwe ve herim û te jî berê xwe daye xerabiyê. Na, te berê xwe daye em ê bêjin wê xerabiyê, wê nexe ristiyê qederê ku em ê wê qederê jî em ê bêjin biryara xanê jî dispêrî îrada ez ê tu bêjî wî ez mecbûr kirime vê rê ku ez pê de herim. Hal ji halê nefsa te zor daye te, tu dixwazî em ê bêjin vexwî tu bi xwe nikarî tu yê em ê bêjin ê ku heşîşê dikişîne wê heşîşê bikişîne, ê ku araq vexwir be wê her araqa vexwe, ê ku berê xwe daye zinê wê ew here kêfa xwe binere û dixe histiyê Rebbê xwe haşa Xwedê Teala ji van qirêjiyana ji van kêmanî û zeîftiyana berî ye. Berê yanî em ê bêne vana jî di heqê çi de bûn wek me got di heqê paş tiştê ku wuqû da bû de em bêjin ka qeyra. Heyra qey di qedera we de hebû, ji bo ku teseliyekê bi, ji bo ku wan li hevdu bînin. Lê derheqê pêşroja rojên pêşî me de ku wê werin, heqê kesî tune ku mijara qederê ku ew bike em ê bêjin bi kar bîne û bêje îrada min tune, Xwedê Teala ji xwe di nav temamê mexlûqê xwe de yê ku xwedî îrade ku karibe qencî û başiyê hilbijêre û berê xwe bide çê yan xerabiyê ber bi melekbûnê ya şeytanbûnê ve here di nav temamê mexlûqê de.